Di hevdîtina dîrokî ya Koreya Bakur û Koreya Başûr de Kim Jong-un sozên xwe yên di derbarê planên çekên navokî de dubare kir. Kim ragihand ku welatê wa yê bi çavderiya zanistên biyanî yê planên xwe yên çekên navokî rawestîne. 나는 문재인 대통령에게 Me rêkeftinek leşkerî pêk anî ku dijminatiya dîrokî û trajediya 10 salan bi dawî bîne. Her wiha me soz da ku em ê di nîvgirava Kuriyê de çekê navokî û gefan nehêlin û aştiyê ava bikin. Cîhanê hem yê dî ku kanê çawa me ji cudahiyê ziyan dît. Min soz da Koriya Başûr ku demek nêzîk de ez ê serdana Seula paytext bikim. Çalakiyên Koreya Bakur yê di derbarê çekên navokî de bûye sedema metirsiyek berfireh li Koreya Başûr. Li ser rêkeftina nû Serokê Koreya Başûr keyfxweşiya xwe diyar kir. 남과 북은 처음으로 Ji bo rawestandina çalakiyên çekên navokî Koreya Bakur û Koreya Başûr gihiştin rêkeftinekê. Ev cara yekem e û encamek dîrokî ye. Her du serokan li pêşiya kamerayan peymanek îmza kirin û gotinên xwe bi fermî diyar kirin. Her wiha her du welatan çendîn rêkeftinên leşkerî jî îmza kirin ku rê li ber aloziya leşkerî bigirine. Têkiliyên her du aliya bi awayekî germ derbas dibe û her du alî dixwazin mêvandariya Olîmpiyata 2032 bi hev re bikine. Li aliyên din Serokê Amerîka Donald Trump jî di malpera xwe ya Twitterê de keyfxweşiya xwe di derbarê vê hevdîtinê û rêkeftinê de diyar dike. Pispor dibêjin gelek zû ye ji bo pîrozkirin û keyfxweşiyê, ji ber ku hîn gelek gav mane ji bo rawestandina çalakiyên navokî. Her wiha şîrovekarên siyasî jî ji gavên Koreya Bakur ne gelek hêvîdar in, ji ber ku helwesta lewaz diyar dike. Lê tişta hêviyê bilind dike ew e ku Koreya Bakur soz daye planên xwe yên çekên navokî bi çavdariya zanistên biyanî re rawestîne.